Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendin hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavin Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Heyva Pîroz dikin. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser mafê cîrantiyê ye. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, Ma zale Cibrîlu yusînî bil carî heta zanentu ennehu seyuwerrisu. Ya Allah! Dibê hê jî Cibrîl quwêtiya cîrana li min dike, min got tiştek nemaye got bêje cîran wê wêrisê cîran be. Cîran sê beş in. Ji xwe mijara me di mafê cîrantiyê de ye. Beşek ji cîrana mafekê wî dostê te de ye. Heqî wî ji te tê xwestin. Ew cîrana ya hege ne merivê te be an jî ne ji ola te be. Ne ji merivê te be û her wiha ne ji ola te be. Heqekî wî di hostê te de ye heqê cîrantiyê. Bara ola wî çi be? Pêxember aleyhî selatu weselam cîranekî wî Yahûdî hebû. Ê Yahûdî astengayî ji pêxember re çêdikirin aleyhî selatu weselam. Bi qest ziblê xwe, tingê xwe diavête riya pêxember aleyhî selatu weselam. Da ku astengayiya ji pêxember re çêbike. Pêxember Dihat diraj de wî tingî dida rexekî û riya xwe berdewam dikir. Dibê carekê lêpirsîn kiriye gotiye bêjna cîranê me Yahûdî nayê. Gotiye nexweş e di nav ciya de ye. Got heydê em herin serekî bidinê. Piştî ku serdana wî kirine ê Yahûdî lêpirsîn kiriye. Got ma te ji ku zanîbû got ez bê hal im nexweş im nerehet im. Got wela îro çend ro ez bêjna tingê te nakim, ez bêjna zibala te nakim. Got min lêpirsîn kir, got nexweş e em hatin serekî bidin te. Got ma ev qaro te dizanîbû, got ez halo dikim, got erê min dizanîbû û got te tengî min nedibû, te îşê xwe ji min netanî, got ev dînê me bi vî awayî ye. Dînê me dibê em qedrê cîranê xwe bigirin. Em te'dariyê negihînin cîranê xwe û sebra me jî li ser eziyeta wa hebe. Hege te'dak wa jî giha mirov, mirov bê cîranê min e, mirov debor bike, tehmûl bike. Te dên û bala xwe daye birayê min, dema ku cîran, cîranê ku mafekî wî di hustê te de heye, ew cîranê ku ne merivê te be û ne ji ola te be. Lê belê mafê cîrantiyê ji te tê xwestin. Tu wek cîranekî pêr bide û bisîne. Heqê cîrana li cîrana heye û pêxember dibêje aleyhî selatu weselam Wellahî la yu'min, wellahî la yu'min, wellahî la yu'min. Sê cara gotiye. Sahabiya got got xabe we xeser men haza ya Resulallah. Got ellezî la yu'min carehu bawaiqu. Ew cîranê got li cîranê xwe ewle nabe. Hingî got cira cira wî cîranê nexweş be. Ew cîranê bê cir be, cir nexweş be. Ellezî la yu'min carehu bawaiqu. Yanî mirov li wî cîranî ewle nabe. Lê belê cîranek jî heye di mafê wî ji te tê xwastin birayê min. Ew cîranê got misilman be. Heqê îslamê û heqê cîrantî tê pê re bidê û bisînê û weke cîranekî misilman weke cîranekî ku heqê cîrantiyê ji te tê xwestin di heqê wî dilsê te de ne û cîranek heye sê heqê wî dilsê te de ne ew cîrane heye ku ji mirovê te be agabirê te be kuramê te be mixaletiyê te be yanî merivê te be heqê merivantiyê û heqê îslamê û heqê cîrantiyê. Lê em bizanibin heqê cîrana li cîrana çi heye birayê min xweha min. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dibê ma ew dizanin bê heqê cîrana di sukura cîrana de çi ye. Gotiye yek jê hege alîkarîk ji te xwast tu wî vala venegerîne. Tu pê re alîkar bibe. Hege peren deynek ji te xwast. Tu pêr arîkar bibe, tu wî vala venegerîne. Hege feqîr, hege feqîr bû, tu di wacibê wî dirabe. Hege nexweş ket, tu serdana wî bike. Hege belak hat serî wî, tu li ber bêhna wî be. Hege kêfek hat mala wî, tu pêr şahiyî bike. Tu wek gotî tu kêfxweşiya wî bi xwe behr bike. Û hege ew cîranê te wefat bû, kî be bera bibe. Elmuhim cîranê te ye. Ji ola te be an ne ji ola te be. Tu bi cenaza wî re bimeşe. Ji xwe ku misilman be, gerek tu şoxlê xwe temamî betal bike, dema ku cîranê te wefat bibe birayê min xweha min. Gerek tu şoxlê xwe betal bike. Tu bi cenaza cîranê xwe re meşe hetanî tu wî bispêrê axa pîroz. Tu xaniyê xwe bi ser ê wî nexe da ku tu rokê ji hewşa wî qut neke an tu ba jî ji hewşa wî qut neke illa bi razîbûna wî. Hilma xwarina te bi dinyayê dikeve û cîranê te nan di mala wî tine gerek ew xwarina xweşî ku di mala te çêbû tu firaxekê dagire tu ji cîranê xwe re bişîne. Lora cîranê te ye heqê wî dilsê te de ye ya. Ya dîtirê hega tu dizane ku ew cîranê te feqîr e. Dema ku tu fêkî tînê mala xwe tu hesabê cîranê xwe jî bike. Û ji xwe anha Remezan e û li bîra min tê dema ku em biçûçik bûn. Cîrana temam xwarina xwe li hevdu bela dikirin. Her yekê firax giş xwarina xwe dadigirt û dida cîranê xwe. Û ji xwe anha Remezan e û pêxember dibêje aleyhîsselatu wesselam men aftara saimen kane lehu mislu ecre. Ew kesê go misilmankî bifitirînê li cem xwe yanî xwarinkê jêr çê bike bidê de xêra wek go te xêra wî bir. Yanî wek go bi qasî xêra wî ji te tê nivîsandin. Îce birayê me xweha me. Em bi cîranê xwe re alîkar bibin. Yanî hege feqîr bê em wî ji bin feqîrtiya wî derxin. Derfet e. Dinya lê nehêjaye. Çend rojê dinyayê ne wê derbas bibin. Lê avayan ji te dimîne dema ku tu di wacibê cîranê xwe de rabe. Hege feqîr bê tu pêr alîkar bibe. Sêwiyê cîranê te hene tu alîkariyê bi war bike. Nexweşê cîranê te hene tu pêr alîkar bibe. Ev temam dikeve sefîha amalê te de û roja qiyametê tê serkeftî. Di rêza ayîndar û bahwermenda di bin siya beyreqa pêxember de aleyhî selatu weselam di gel kesin qenc û ras û sehabiyê pêxember de aleyhî selatu weselam li pey pêxemberê ummetê tê derbasî bihuşta ridwan bibe. Îce birayê min xweha min. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahî teala we berekatuhu.